Belê bîneran, taban mijara bîrên naftê, taban Bakur û Rojhilata Sûriye ew deverê li jêr desthilata Hesedê de ne teqrîben 80% pêdiciyeke nebe dahatê sirûştî bêguman hemû dikeve vê deverê de. Amerîka jî tedî serdemê Trump gelek behsê bîrê naftê dikirin. Ke ji dibêje em ê bîrê naftê biparêzîn lê em nahelîn çu kampanyê dî bêne wê rêveberanînê bikin. Doktor Zara Salih akademîsyen ji Birmingham ya Brîtanya gel me. Doktor dema te baş be di hewl dem çarçovê vê nîqaşê de gelek babetan azirînîn. Taybetî jî mijara biryara parlemanê Yeketiya Ewropa bo daxwazkirin ji Tirkiyê li wir derkeve, mijara topbaranên berdewam di nava Sûriyê de. Lê berdevke hevalbenda nêvdewletî dibêje em bes dê bîrên naftê biparêzîn. Em nahêlîn îstîsmar tê de bête kirin. Gelo te qenaet wexfna wî heye? Belê silav bo te û hemû bîneranên Kurdistan 24. Helbet yanî ev axaftina ha ne tiştekî nû e lê weke ku em tev dizanin yanî Trump di dema serdema Trump de Trump weke kesekî bazirgan hişkere yanî peyvên wî jî weke yê bazirgana bû digot digot ez ê Neftê biparêzim em Amerîka naxwaze pera di wir de xerc bike yanî vê yanî ew yekser digot lê belkî di vir de hinek diplomasiyet ne diyar bê lê ez bawer im stratejî ew e ku parastina wê deverê bi hinceta DAIŞ e bi hinceta pêvajoya siyasî ya Sûrî yanî gelek Hincet hene ku Amerîka bêje yek ji wan jî yanî parastina bîrê neftê yan jî dibêjê Rûsya û dibêjê rejîmê û dibêjê opozisyonê û dibêjê DAIŞ jî ev bîrên neftê wê ji xelkên deverê re bê yan wê ji hêz wê ji Kurda û wan pêkhateya bin wê di bin çavdêriya Amerîka de bin parastina Amerîka de bin yanî ev mesaje ji bo hemû aliyên îro ku hevalbendeke mezin çêdikin Dijî Amerîka yan dijî Kurda Belê Doktor taben behsendê tê tekirin ku Amerîka berdewam tezîzatên xwe yên serbazî pêtir dike. Taybetî li gundewarê Hesekê du jî karwanê derbas kiribû. Û heta behsendê tê kirin ku Amerîka dibêje wê mana me li Sûriyê ya berdewam be. Gelo tu stratejîyan heye îdara Amerîka çawa dibînî ew berdewamkirina hêzê, şandina kelûpelên lojîstî bo hêzên xwe? Belê bi rastî yanî heta niha weke dibê Joe Biden ew siyaseta xwe yî zelal hêşkere derbarê Sûrî de yanî bi fermî neragihandiye lê tê xuyakirin yanî mirov dixwêne yanî hemû tîmên ku îro bi bi Biden re kar dike hemû jî nêzîkî wê helwesta ha ya ku Brett McGurk wana berî niha jî berî serdema Donald Trump wê berdewam bike lê ez yanî ez bawer dikim wê hinekî belkî hinekî niha ne diyar e lê yanî ew yanî tê xwendin di van karên ku li erdê pêk tên weke niha te anî ziman di vê mehê de du cara weke divê hêzên Amerîkî derbas bûn yanî çek û kamyon û hêz derbasî Rojava kirin. Ew tekez dikin ku wê bimênin gava dibêjin em wê mana me li Rojavayê Kurdistanê vekirî bê an ku heta ku ev pêvajo çareser nebe ya siyasî Sûrî bi tewawî wê wê Amerîka her bimêne belkî di pey wê jî wê bimêne ez bawer Belê belê Doktor tu zanî ser misayê rewşa Sûrî hem berên eqlîmî hene hem berên nêvdewletî jî hene. Te dît beriya çandekê Rûsyê û Tirkiyê û Qetar Li Dewha paytexta Qeter civiyabûn. Enî behsê heta behsê hebûna hêzên Kurdan li wê deverê dikirin metirsî bû ser yek parçeya axa Sûriyeyê û yanî bi taybetî jî Tirkiye û Rûsyê gelek israr li ser yek parçeya axa Sûriyê dikirin. Tu zanî tewacuda wan ya serbazî çawa li Sûriyê heye. Yanî tu van pêşhata çawa bînî demeke de Amerîka jî bi vê awayî teamul kir. Kewata yanî hêjta Amerîka û Tirkiye û Rûsya ev welatê xwedî bandor yanî hevtnerînî ne çawa dike îdarekirina rewşê? Bawer dikim yanî bêtir yanî di vê di vê dema veguhestina Serokatiya Amerîka de gelek tişt bêhtir zelal bûn. Ew hevbendiya Rûsî yanî ya hişkere dijî Amerîka dijî yanî hebûna Amerîka li wê deverên ku îro Bingeha yanî bingeha ekonomiyê ji bo Sûrî xurtir dike yanî yanî ev tiştê te niha jî got mesela kombûna Troyka Qeterî Tirkî Rûsî ev jî yek ji wan hewldanên Rûsya ye ku dixwaze rejîmê ji nû re sax bike yanî ji ber ku di meha Gulanê de. Hilbijartinên serokatiya Esed dîsa dest vegerênê. Dixwazê yanî gelek tişta bixê ber pêşiya siyaseta Amerîka di wê deverê de û hişkere jî yanî li Dewha jî wana yek yek ji xalê sereke ew bû ku ino serweriya Sûrî û parastina yek yekbûna Sûrî û dijî wan dijî Kurda yanî yê ku dixwazin Sûrî parçe bikin li gor nirxandina wa bi rastî jî yanî tê xuyakirin ku Îro Amerîka û Rûsya gelek dûrî hev dikevin di derbarê lihevkirina stratejî de. Berî niha ne wilo bû bes niha di van Belê, belê doktor taban di van çar salên derbasbûyî bi taybetî jî bo Tirkiyê heta bo Îranê aliyên din jî gelek derfet çêbûn. Ew derbazî Sûriyê bibin, gelek deveran kontrol bikin û rewşa Sûriyê jî çawa tê îdarekirina vê rewşê heta hedekê zor bo van sê welatan bi taybetî Tirkiyê û Rûsyê Îranê bi cî hêlabûn. Dîtnata serdemê Joe Biden gelo û dev derfete hêne dan careke din ew kîj devera divê derbazî wê deverê bibin? Ez bawer nakim yanî weke tê xuyakirin yanî di van rojê bihurî de helwesta Amerîkî derket, helwesta Yekîtiya Ewropa derket, Perlemanê Ewropî hemû jî tekez dikin yanî di tedî di dehsalvegera şoreşa Sûrî de tekez dikin ku yanî Wê li gorî biryara 2254 herin. Ew qebûl nakin ku napejirînin ku Esed dîsa bibe serok. Dibêjin em avakirina Sûrî nabe bê çareseriya siyasî. Ev hemû name ne yanî û dubare jî yanî Axaftin dibe li ser sezayên nû dijî rejîma Esed û hin alîgirên wê. Ev hemû name ne, ez bawer dikim ku ew ê derfetê nedine vî aliyê dî, wê bêhtir yanî Amerîka di rojên bê de wê vê siyaseta xwe bêhtir zelal bike, ez bawer im wê yanî ev xal xweşik zelal bê. Belê, belê doktor, Parlemanê Yekêtiya Ewropa jî biryara derkiriye, dibêje pêwîst e Tirkiye hêzên xwe di nava Sûriyê de vekişîne. Gelo tu vê pêşhatê çawa dibînî? Belê ji xwe ev ne yanî ev helwesta herî xurt bû di baweriya min de ya herî xurt di vê vê demê de derket ku ku yanî Yekîtiya Ewropa da naskirin ku ev tişta ku Tirkî nerewa ev dagîrkirin heta navê kirin xezû bi erebî kire rengek ji cinosaydê yanî ku guhertineke demografî çêdibe xelk ji xelk ji xaka xwe yî rewa têne koçbarkirin û tê yanî ew guhertina demografî çêdibe. Ev ne ez bawer dikim helwesteke gelekî xurt bû dijî hebûna Tirkî. Di xaleke dîtir de jî Yekîtiya Ewropa dozê dike li Îranê, li Rûsya, li rejîmê ev hemû yek yek in derbarê dagirkirina Sûrî de yanî taybet Tirkî Tirkî weke dagirker dibêne yanî ez di vir de ez dixwazim pirs bikim ji aliyê Kurdî ku Tirkî nabînin weke dagirker ka wê helwesta we çi be yanî helwesta Yekîtiya Ewropayê ya ji helwesta gelek partiyên Kurdî xurtir bû di vê derbarê de bi rastî ev tiştekî gelekî baş bû yanî ev helwesta ha derbarê Tirkî de yanî evna jî ez bawer dikim weke dibê Amerîka û ew çar welatên yanî grûpa heye ya grûpa biçûçik dibêjinê Amerîka û Brîtanya û Rûsya Fransa û û Almanya bi hev re helwesta we jî eyn ev heyva helwesta Yekîtiya Ewropa ye. Belê. Taban doktor di nava Sûriyê de heta îşev jî beriya demekî kêm Babê û Cerablûsê hatine mûşekbarankirin ku dikevin jêr desthilata Tirkiyê. Te dît gelek cara Şamê derdorênê gelek ciyên berjewendiyên Îranê hatine îstîhdafkirin, mûşekbarankirin ji aliyê Îsraîlê ve. Kewata bi dîtina te heta kengî gel û axa Sûriyê bi vî awayî ji aliyê welatên xwedî berjewendiyên herêmî û cîhanî ve dête bikarînan? Kengî ev e deh sal derbas bûn bi ser şoreşa gelên Sûrî, nîvan pitir derbider bûne, bi sedhezaran hatine kuştin. Yanî dê heta kengî bi vî awayî bît? Heta kengî dê li ser me'ûnatê xelkê axivîn gelo? Belê rast e, bi rastî mixabin heta niha li erdê di warê leşkerî de hîn ev pirsa levakirina Xaka Sûrî li gor berjewendiyên va welatên herêmî û navdewletî hîn çareser nebûye. Di aliyê dî de di warê siyasî de jî ji xwe gelekî niha dûrî hev in ev aliyên weke niha manî ziman navdewletî û herêmî. Ev baweriya min de ev pêvajoya ha wê wextekî baş bixwe li gor li gor tiştê li erdê ev tê dîtin. Yanî dîsa te dît weke te jî anî ziman yanî ev xelkên Sûrî yanî qelenê vî tiştî din lê ez bawer dikim. Ew li hevkirina siyasî ew hev di derbarê weke min got levakirina berjewendiya li gor berjewendiyên va welata hîn hîn di proseseke gelekî asteng de ye. Ji loma ez bawer dikim wê çareseriya siyasî di Sûriyê de wê ne nêzîk bê li gor tiştên ku em dibînin. Wê yanî ev pêvajo hîn berdewam bê em ê gelek tevlîheviyê jî bîn gelek Belê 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 doktor taban tu jî dizanî li ser astê dinyayê dibe ev ev çîte kitêbagîn jî ne wisa zortirîn îçtîmaa dewelî û eqlîmî ser Sûriyê hatine kirin rewş xirabtir e çare baştir nîne kewata îrada civaka nêvdewletî jî li hember rewşê gelekî lawaz e ewa tête dîtin. Em dê behsê aliyên Kurdan kin, aliyên Kurdî Kurdî, tu dizanî bi hevdewam Kurd nakokî nav hevdu hene. Taban aliyê enekes ez warim beriya rojekê dua digel Emrîkiyan jî civiya bû. Aliyê hem tevdem û hem enekesê berdewam dicivin û gelek caran daxuyaniyên dijî hev didin heta vê gavê tu encamên konkrêtî li pey nebûne. Dîtina te bû gel û salekê du sala ma heta heta bicivin û wekû Astana û Cinêv û nizam kirê her bê encam bît. Belê gotina te gelekî rast e ser mesela kitêba pirtûka Genîs. Yanî Kurd jî wê kevna pirtûka Genîs de ku nikarîbûn li hev bikin tenê ji bo daxwazekê. Yanî Kurd hemû dixwazin federalî, otonomî, Kurd dixwazin mafê xwe di destûrê Sûrî de. Yanî hemû Kurd, miletê Kurd tevayî vê yekbûnê dixwaze, va mafa dixwaze. Gelo çima ev aliyê siyasî îro xwe dibînin ji derveyî dîrokê? Te dibê qey di şikefta de berî sed salî nû ji xew rabûne. Yanî îro Amerîka weke zilhêz ji we qadê re ji taliya dinyayê weke berê çîrokên berê digotin hatiye serkêşiya vê pêvajoya guftugoya dike Kurd herekî ji xwe re şert û mercên guftugoyê deynin. Bi rastî jî ev cihê mixabîniyê ye ku Kurd nikarin di vê dema hestiyar de Nikarin li hev bikin yanî yanî bi rastî jî Kewata kewata doktor taben eve cihê serincê ye. Kurd hemû yek mesîrê wan heye, yek axa wan heye, yek çarenivîsên wan heye, yek nasnama wan heye. Ew pitir min û te jî zanin îhsasê pêdikên siyasiyê di Kurda, taybetî li Rojavayê Kurdistanê ku çi di berjewendiya Kurda de ye. Gelek baş fam dikin. Lê bo heta nûke bawekê ku girêtî nagen ê îtîfaqekê hevdu qebûl naken. Babo bila herêk aydolojiyek bît, herêk bîr û boçûnek bît, herêk kî ve bît û digel kê bît. Bes ser esasê projeyekê neteweyî yê nîştîmanî, stratejiyekê neteweyî bûna gehne hev. Belê ji xwe divê ev be yanî ev na yanî ev na eger Kurd li vêna tenê yanî ew xalên hevbeş li wa bigerin yekser wê di rojekê de yek saetê de wê imza bikin û rabin. Lê îro weke niha te jî got sedemên wê yanî bandora bandora van dewletên herêmî, bandora acindên siyasî heye em bêjin nebêjin yanî yanî îro gelek alîn hene ne razî ne ne ji berjewendiyê wa ye ku Kurd bi ser kevin yanî weke nimûne mesela Tirkiye hişkere dibêjê ez dijî vê pêvajoyê me çê nabe yanî Kurd weke dibê helwesta wan xurt dibê. Rejîm jî wilo dijî ye, gelek aliyê heta Rûsya bi xwe dijî ye, yanî ev hemû alî dijî ne wê ji aliyê xwe ve kar bikin ku Kurdan dûrî hev bixin. Lê mixabin Kurd jî dikevine vê xefka ha de. Ev xefka hay gelekî erzan e, yanî her kesê Kurd dizane berjewendiyê Kurda li ku ne. Yanî îro Kurd yanî em bere em xweşik zanibin. Îro Dostên Kurda yê ku dost ku Kurd ku pragmatîk bin tenê Amerîka me ye. Yanî Amerîka ku niha îro ji Amerîka ji Rojava ji Sûriyê derkevê Kurd wê vegerine berî sed salî bi şûn de rewşa wa. Ev aliyê dî hemû jî taybet yanî Rûsya ji xwe ê dagirkerên Kurda em behsa we nakin. Rûsya bi helwesta wê bi dehqet dijiya va dagirkirina dijwartir e dijî Kurda. Loma gerek e yanî Kurd Belê. Vê tiştê ha xweşik tê bigihîjin zû vê pêvajoyê dawî bikin û ti şert û mercan ji hev re nedeynin yanî ev ne bi rastî mirov Belê doktor. matmayê jê dimenê. Belê Kurdan berdewam gotiye xwezî nû çare nivîsê me kev ba destê me da lê niha destê wan de ye û bi vî rengî teamilê dikin. Bêguman siyasî jî baş li vê yekê digihin gel û lê çil pij vê ye nagihine rêkeftinê ew dizanin taban. Gelek spas Doktor Zara Salih akademîsyen ji Birmingham ya Brîtanya digel me de. Gelekî spas Doktor dema te xweş be. Dem xweş spas.